Belê, Silêman Oso, endamê Desteya Seroketiya Encûmena Kurdî ENKS'ê ji Qamişlo li gel min e. Kek Silêman, dema te xweş be, bi xêr hatî. Me li nerîna xelkê gudarî kir. Dibêjin her yek ji we bi serê xwe biçin Şamê û hevdîtinan çê bikin, ne hûn bi ser dikevin ne di pirsa Kurdî bi ser dikeve. Sebeb çi ye ku her yek ji aliyan yanî hem ji nava we, ji nava ENKS'ê hem ji nava PYD'ê û Mesedê berê xwe didin Şamê li gel hinek berpirsên Sûrî rûdinin ku bi rastî di asta çaran, pêncan û şeşan de ne, ne di dereca yekem de ye. Mesela heta ne yekî ji we Ehmed Şera nedîtiye. Çima hûn vê yekê dikin kek Ehmed, kek Silêman Oso? Spas, silav ji te û temaşevanê te û karmendê te Rûdayê Tîvî re. Bi rastî yanî ev karê ku dibe ye her ême bêjin kî her şamê têkiliyên siyasî ava bike em ne dijin wek nûnertî ji xwe em hêviya ev yanî karûbarî ê ku dibe ji bo ku em karibin li hev bikin em nerînek hevbeş ava bikin û wextekî yanî hevbeş wextê hevdûr çêkin û herin Şamê qiyada siyasî rûnî. Mesela me ne mesela yani Hesen el-Ğêmi wala xeyrî wî ye şexsiyat û kesayetî yani ê me yani ev yani ji xwe em multezim in bi vê yekê ji ber vê yekê belkî tu dizanî yani serokatiya kesê hîn cerga ev rejîm rejîma Beşar el-Esed hat rûxandin hîn em neçûn Şamê em li hêviya Ku em karibin ev karê pêşiya xwe yanî serî bikin û em Şamê ne. Lê serkirdeyên partiyên we Encûmena Kurdî li Şamê ne. Yanî tebîî yanî îro îro kek kek Dilbixwîn yanî wê çaxa ku em dibên em hevpeyvînekê dikin ne mana em ê xwe bicemidînin û em tu kara nakin û tu neşatata nakin. Bilheks ev hevalana Rê ji wextê yanî muşterek ê ku sibe em levdû bikin, rê ji ber vedikin ji bona sibe ke em herin vê qiyada siyasî a Îdara Şamê bibînin. Di baweriya min de me xwe hil nekiriye û em kar û barê xwe berdewam in tê de. Aha, çima hûn sebir nakin kek Silêman? Me çima ez van pirsan ji te dikim? Yanî serkirdeyekî kurdî, berpirsekî bilindî, sekreterê partiyeke kurdî Çima hûn sebir nakin, li Qamişlo li hev nakin û ecele her yek ji we dixwaze berî yê din biçe Şamê li gel van hinek berpirsyaran rûne? Yanî ez vê fêm nakin. Sebeb çi ye hûn ecele dikin? Çima we heta niha şandek ava nekiriye, we li hev nekiriye? Sebeb çi ye? Baş e ev pirsek girîng e yanî bi rastî ev demek dirêj e em ji miletê xwe dibêjin em mufadata dikin û em hevdû dibînin û em duriya Amerîkana, Fransîya, Brîtanî yanî tehalif duwelî û karek dibe û ji xwe bêguman piştî yanî yanî destpêşxeriya Serok Barzanî şanda wî tu Kak Mezlûm tu Encûmena Niştîmanî Kurdî piştî wê em vegeriyan yanî piştî ema teqrîben nêzîka mehekê çêbûyî ême wek encûman dîtinek hevbeş di nav me û Tehaluf Duwelî û Kak Mezlûm dî çêbû û me amadebûna xwe daxuyanî kirin ji bo van herdu xala. Çêkirina nerînek hevbeş a dida çêkirina wefdekî hevbeş bi hevdû re em karibe vê yekê bikin. Rastî jî em dibînin texîr bû û tim û ber jêr tuneyî jî û me yanî wek reşxelika xwe a ji bo nerîna hevbeş xwe ne nerîna me yî nerîna a me û PYD'ê tev dî ye. 2012 de me nerînek hevbeş ava kirî ê me wek encûman ew nerîna me yî programê me ew nerîna hevbeş ew nerîna me yî û me radestî wan kirî duriya yanî Tehaluf Duwelî û duriya Kak Mezlûm re Rastî ev texîr em dibînin tim û berejêr tune. Yanî em ji alî me wek encûman bêtirî 25 riya çêbû. Em amade ne hevalê me din ka çi pirsgirêkê wan hene em nizanin. Lê em hêvînê yanî ne bes em hêvîne em dibînin em texîr bûn. Divê ku felen ev karê li pêşiya me yanî em xilas bin û em herin Em wek îxtîbarekê jî çêkin he çi derecê ev yanî desthilata Şamê cidî ye di çareserkirina pirsgirêka Kurdî de ji ber ew nerîn û daxuyanî û tesrîhatê îcabî me gelek ji wan bîstin. Çi ji. Serok Ehmed Şera çi ji Wezîrê Xarca wî Berêz Şîbanî îro resailê îcabî tîcahê yanî wek miletê Kurd ew çareserkirina doza Kurdî em dibînin. Îca ev wek civaka navdewletî jî Sebeb çi ye ev dereng ket? Kak Silêman sebeb çi ye ev civîna we û PYNK yan jî civîna we û PYDê bi derengî ket? Wala sebeb li cem wan yanî rastî jî em tedî wek tu zanê yanî piştî dîtina yekemîn piştî ruxandina rejîmê me îtîfaqek bi hev dûr kirin û ev ragihandinê jî di ev hemlatê elamî piştê êgo îsayê digihînin yanî karê hev beş em bisekinînin û ême wek encûman em pê multezim û heta niha jî em îtîbar dikin yanî ecwa jiya bîne bes Bi rastî ev texîr em dibînin tim û bare jêr tune hevalê meytin gerek yanî ew jî li xwe vegerin û em karibin vê meselê di zûtirîn dem de çareser bikin ji ber weqt derbas dibe ne salhê me re ye heta yanî yanî wê şera ku em wek encûman wek PYD wek yanî û partiyên pê re yanî wê şera ku em hevdûr û wextekî muşterek yanî herin Ew wê wek îxtîbarekê bijî ji daxuyaniyê vê desthilata nû re û heya çi derecê cidî ye, heya çi derecê amade ye ku yanî xwe bide ber çareserkirina pirsgirêka Kurdî di Sûriyeyê. Yanî ti tu nikarî rojekê bidî min ku hûn ê kengî hev bibînin? Wala ême em amade ne yanî bi rastî jî em ne di îbarê muzawezat de yanî yanî em û û belkî gana Fransî û Emrîkî guhdarî dikin û kak Mezlûm jî zane ino encûman ji piştî em ji Kurdistanê vegeriyan bêtirî 25 riya me gotî em amade ne û me nerîna xwe yanî yanî ji bo çareseriyê me nerîna xwe radestî wan kirî û teqatuat gelekî hene di nava wan yanî ew nerîn muşterek yanî sewa em û PYD bin partiyê din bi giştî jî yanî ev daxwazê ku Kurd dakin tiştê di muşterek in tê yanî 2012 de ev partiyana giş di hundirê yanî vê tifaqatê de bûn di hundirê vê nerîna hevbeş de bûn yanî em vêvînê hevalê me karibin yanî xwe amade bikin û em zûtirîn dem de karibin vê meselê yanî bi dawî bînin û em herin yanî ji ber wexت ne ji salhê me re ye ji ber dewlet tev tê zextê li vê îdarê dikin divê gotin nebesin divê di warê praktîk hûn ispat bikin û hûn karibin yanî pirsgirêkê Sûrî çareser bikin û yek ji pirsgirêkê sereke ku miqyasek ji cidiyeta vê îdarê mesela çareserkirina pirsgirêka Kurd û herwiha pirsgirêkê hemû pêkhatiyên Sûrî yanî di Sûriye de ême em wê çaxa doza yanî çareserkirina pirsgirêka Kurdî dikin ew mafê miletê Kurd dikin ne manata em dibên vera yanî ev pêkhatiyê jî mafê wan jî bicî nebe em piştgêrin û bi rastî jî Yanî yek ji ji prensîbê pîvana yanî cidiyeta wan ev e mesela çareserkirina pirsgirêka yanî pêkhatiyên yanî Sûrî. Belê. Gelekî spas Silêman Oso, endamê Desteya Seroketiya ENKS'ê ji bajarê Qamişlo.